Aya hatina Sûdanî dê van kêşeyan çareser biketin? Nûke ku ev qeyrana îdarî heye çi karîgerî li ser encamdana projeyan kiriye? Dê ji hêja Ehmed Kenan Kîkî Serokê Fraksiyona Partî li Encûmenê Parêzgeha Neynewa jê Dihokê bipirsim. Hêja Ehmed tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Sûdanî çendîn proje vekirin û gotî pêngava tavêjîn heta ku Iraq li ser rêrewekê dirûst bo binyatnana dewletê pêngava pavêjîn, herwiha dewletek ku pabendî destûrê bîtin. Bo kêşeyên îdariyên bi taybetî em bêjîn nav Encûmenê Parêzgeha Neynewa bi giştî li wî sinûrî hîç guftûgo nîqaşek, kombûnek hate kirin? Êvar baş, gelek spas. Wekû parêzgehê Neynewa meqsedet ku navbeynî meclis bixwe yan li gel Sûdanî, berê Sûdanî? Li wêrê baş dengê te nehat. Wela min jî te fam nekir. Mebesta hewe çi bû ji wê pirsê? Giftogo te got giftogo hatiye kirin li meclisê. Sûdanî bo çareserkirina. Meqseda te. Belê. Sûdanî bo çareserkirina qeyrana di heykelê îdarî de heyî. Li bi taybetî em bêjin wan kêşeyên li Encûmenê Parêzgeha Neynewa eve çendîn heyve berdewam in. Hîç kombûneke taybet encam da, hîç qirarek hate dan? Na, bi rastî layê layê me wekû gazinde hebûn. Çunku yanî hat me îhtîmala 10-15 deqek me ew dît wekû mêvan. Bi xêr hatî û hinde pitir nebû. Berê binayetê yê yê Mûsila kevin dana. Hîç sohbet nehate kirin. Çi îctîma li digel meclis wekû encûmenî mîsil nehate kirin. Tu zanî waqiîyen encûmen mumethilê şer'î yê xelkê ye. Yanî ewî şiya wextekî dete rê spî û hindek kuceha et mîsil kombûnek gel wan kir. Qenaeta min baş bû. Bes ya baştir ew ba berî wan digel hikûmeta mehelî jî kiriba. Yanî bo me wekû encûmen cihê gomanê û ewê bû. Yanî da yega zindê bû. Baş e. Gelek îctîmaek kiriba gotiba werin em we çi muşkîle hene em çi bikeyîn. Baş e. Hêjayê Kenan, ev e çendîn heyve ku ev kêşe di nav Encûmenê Parêzgeha Neynewa berdewam e û pêştir qirar bû ku Sûdanî bihêtin navê meselê û hel bikin. Ne dadgeha îdarî şiya qirarekê li ser vê bidet, ne parêzgar şiya we hemiya li hev kom biketin, ne jî Sûdanî hatiye nav mijarê. Û hewa qirar bû hîn vê kêşeyê bibene Parlemanê Iraqê, ne hewa eve kir. Aya dimahiya vê kêşeyê çi ye û çawa dê hel bît? Yanî kêşe bara pitir siyasî ye jî. Yanî rexek wê siyasî ye, rexek dî qanûnî û îdarî ye. Waqiîyen heta noke Sûdanî mefrûz e wekû cihetekî bilind tedexul kiriba. Perleman qeraret xwe firê kirin lê çi tesîra wê nebû. Şikayetên me gihîştin perleman lê perleman bi xwe daxiliyên babêjin wekû navxwe ya perleman mişkilê serok perleman hebû ev hemî hebûn. Taze xelas bûn ew jî noka dibêm ew fesil teşrîî ye ku ewan bihên vedan heye heta nehê êk. Bi nisbet Sûdanî yanî min gote te bo me xerîb bû ku hat û çû wekû mêvanekî bi ecele nedibû hosa bit. Gelek ew mewdû vekiriba, sohbetek kiriba, em hemî kom kiriban û heqî wî hebû û wacibeke jî ser wî çunku wextê tu bihê behsî avahiyekî an pêşkeftineka îdarî bikey, siyasî jî gel e. Te noke rawestandineka siyasî heye, gerek te gotiba we xêr e. Ya duwê bi nisbetê avahiyê jî yanî gelek meşrû hene ev e du sê sal e yanî ewî bi xwe ew dest pê kiriye li ser tişta xilas nebûne. Yani nizanim bo min ne gelek yani min çi mifa nedîtin ji vê seredanê. Baş e. Hêja Ehmed li hevnekirina pêkhateyên nava Encûmenê Parêzgeha Neynewa çi karîgerî li ser encamdana projeyan, rêvebirina kar û barên hewlatiyan û xizmeta wî xelkî kiriye ku hîn hilbijartî? Rastî bila em pitir bi curet û waqiî bin. Nehevkirina yan jî dûr ketina em bes da ez vê jî ron kem em sê kutley ne. Partî Neynewa Muhede û Musteqbel ne dûy ne. Em bûne sê beş. Em û Neynewal Muhede pitir nêzîkî êkin ji terefê dîtir. Çunku ew ê dî reyan kildanî û bara pitir fesaîl û ew in, em hez nakin nêzîkî wan bin. Ev ev dîrketina navbeyna me de eva çêbûyî bûye sebebek ku me şolê xwe yê serekî hêlaye. Yanî meşakîlet siyasî navbeyna meclisê we kiriye ku em wazil şolê reqabî û teşrîî bînîn. Ziyadtir me muşkîlet xwe yê daxilî hene. Em bi xwe ve mayne. Mefrûd e em êk destbayîn me muhareba gendelî, muhareba texîrkirina proje, mesela hindek gotin hene behsî reşwa û vî tiştî tê kirin Mûsil. Hindek proje eve çend sal e rawestiyane. Eve hemîn mefrûd e meclis vekiriban ev Baş e hêjayê Kenan. Encûmenê parêzgehan li Iraqê xudanê gelek desthilatan e. Yanî hikûmetên xwecihî ne, desthilatên wê zêde ne. Pareyekê zebelah dihête ber desta. Xudan qirar in. Dişên wezîfeya danin, wezîfeyan raken, heta dişên mudîra danin, mudîra raken. Ev hemû desthilate, ev hemû pare û budceyê dihête ber dest. Di vê baykotê de, di vê lihevnekirinê de ev kêşeyên hene yên siyasî aya çi karîgeriya xwe me got li ser encamdana projeyên nû hebûye bo sinorê Neynewa bi giştî? Ê min gote te nakokiya navbeyna meclisê bi xwe de em bûyne sê teref û her terefek bi xwe dikêşit. Zeîfbûna serokatiya encûmenî çi dewr bû min encûmen nemaye li nav mîsil. Yanî bo nimûne heger encûmen yek dest ba û serokatiyeke bi qewet heba bawer neke serokwezîran bêtin û biçitin deh deqa 15 deqa encûmenî bînit û du sê saeta digel xelkên ne ne siyasî birîn texar bo nimûne. Yani xelkên serok eşîr û ev ne çi eleqeta wan siyasetê ve nîne. Îhtîmal e ev dîtine bara pitir dîtineke siyasî bitin bo reklamkirina şexsî an bo şexsekî bitin. Baş e. Ez dibêjim ev ne hêjayê ev zeîfbûnek e. Kêşeya rasteqîneya cenabê hewejê dibêjîtin siyasî ye di navbera van kotleyan çi ye û dê çawa hel bît? Belê. Ya destpêkê ême wekû Kurd me rexekî zeîfbûna ke heye ew jî em û yeketî em du hizbit bera pitir bila em bêjin em Kurdî ne an jî Kurdistanî ne an jî em mumethilê Kurdan ne li mîsil. Ew her du hizb em ne êk îtîfaqên. Ew çûne rexê dî yê gel reyan û cemaetê îtîfaq kirin. Em jî mane rexê dijê reyan bila em bêjin. Rexek dî me muşkilê mestir ji vê hemiyê hene ew jî mesela Aware û Şingal û manatiqê me 140 ew ên ku derewey îdareyê herêm û muşterek in digel mîsil heta noke xelkê wê negihîştine cihê xwe, nezivirîne cihê xwe. Baş e min muşkilek li Şingalê heye bi hezaran kes ji derveyî mala xwe ne ve deh sal in. Mal wêran bûne, kuştî hene, şehîd hene, hemû tiştê wan ji wan kêm bûye. Bê erd û bê şol mane. Ev ev hemî muşkile ne mefrûz ev hel biban. Ev hemî hel nebûne. Em dizivirin sehtkenê Sudanî tê diçitin em yanî berê Sudanî tê diçitin me me nedît ev mewzûa hemî vekirin. Rekeftina Şingalê bo nimûne. Ev sê sal ev dê bi te çarê têper bû çi sohbetê tu wê nînin. Baş e 4 milyon dînar texsîs dikin bijne xelkê Şingalê bizivirin. Ê 4 milyon tu neşê xêvetekê pê vekî. Baş e hêjayê Ev hemî meşakil in yanî. Baş e dadgeha îdarî neşiya vê kêşeyê hel biket. Hîn dibêjin Perlemanê Iraqê bê role neşêt vê kêşeyê hel biket. Sûdanî hate parêzgehê digel hewa kom nebû. Wekî ewa bîtin çi hesab bo vê pirsgirêkê nekirbît û hîn bi xwe yê di nav xwe de nagehne êk. Parêzgarê Mûsil neşêt hewa li hev xir biketin. Heleke yasayî bo vê kêşeyê çi heye? Divê çi bihête kirin? Qenaeta min hela vê kêşeyî siyasî ye pitir. Îtîfaqeke siyasî ya cidîd ya stratejî bo çar salan bête kirin. Ema hînê îtîfaqê nakin, hînê nagehine êk. Tamam, me fam kir kêşe siyasî ye û hînê nagehine êk. Helkirina vê kêşeyê bi yasayî çi rêkar hene? Ya ya yasa neşêt vê helket hege em îtîfaqê nekin. Xwe helken. Yani yasa negotiye tu neşê îtirazê bikî. Encûmenê helken, encûmenê helweşînin. Yani ew iş ew iş mumkîn e. Mumkîn e bihelûşînîn. Yanî perleman şêt bihelûşînît bo nimûne. Parêzgar şêt vê talebê bike. Deh ji endamê meclisê çên vê talebê bikîn. Bi nisbet me em hazir în bo vê jî. Nab te hiç muşkile. Hîn hezkin encûmenê parêzgeha Neynewa bihête helweşandin. Proje hel bibin. Hûn ev layanên fikrê tawa wana ji hewa nêzîk. Hege em neşên tiştek. Wa eniyeteka wisa heye. Belê hege hege em em berdewam bin vî rengî bo me me hebû û dî her hebit jî. Çunku em seh dikênê xizmeta xelkî muhîmtir e ji wî postî nokenlik me. Heger ez neşêm van çar sala çi xizmeta bo xelkê xwe bikim, Ez vê meclisê bi helweşênim û bila xizmet bigehte xelkê bo çar sale dî paşê dîsa dî Eve nêzîkî pênc heyva we xizmeta xelkê bi duristahî nekiriye, heta kengî dê rawestin û dê vê qerarê den? Hîç, hîç. Yanî me me ev ev gotinek kiriye bes nebû me tu zanî hege ew bitin divê 50 zayed yek li encûmenê ev qerara bidet. Baş. Me 50 zayed yek nîne. Yani em digel Neynewa Muhede em dibine 13. İhtimal hindek car em dibine 14, 15 em zivrine 13 yani hindek kes hene ne li ser êk qenaetê ne. Li ber vê yekê. Baş. Ev yek ya duwê perleman jî yani ev deselataya ew jî divê dengdanê biket. Ew tu zanî muteliqe bi hemî Iraq. Eglebê encûmana jî ev muşkila noke çêbûne, peyda bûne. Li Selahedîn ev muşkile heye, li Kerkûkê ew muşkile heye. İhtimal li Bakurê Iraqê ev muşkile hebin hindek parêzgera lê heye. Yani tu tu neşêyî bêjî ev muşkile bes li Mîsil e. Bes êkiş yani ihtimalatet mumkin li me wekû partî em hazirîn hege encûmenê bi helûşînî jî. Me hiç Baş e, hêje Ehmed, encûmenê parêzgehan li Iraqê pêştir xwepêşandan jî hatine kirin eger cenabê Hewel Bîrbîtiyê Tişrînî daxwaza helweşandina encûmenê parêzgeha kir. Encûmenê parêzgehan li Iraqê bi kurtî û kirmancî bûye cihê kutle kutleyan û zorîneyan û gava têne hilbijartin xizmeteke wiha bi rengekê pêwîst ya xelkî nakin. Nûke hîn digel berê xelkî ne, hîn digel xelkî ne ku bi rastî encûmenên parêzgehan li Iraqê xizmeta xelkî nakin. Yani mixabinî ve mefrûza we nebit. Çunku nebûna meclisê maneyê ew ew cihazê tenfîzî an jî mudîr û reîs wehde îdarî û muhafiza ewan nedî bê bê reqîb bin. Waqiiyen em ne em em digel wê nînin bes piştî ev tiştê çêdibitin em digel wê ne ku heger meclisekê hosa lawaz bit nebûna wî baştir e ji hebûna wî. Heger lawaz bit. Lê heger meclis dirust bit serokatiyeka bi qewet hebit dî baştir bit. Gelek spas hêja Ehmed Kenan Kêkî Serokê Fraksiyona Partî li Encûmenê Parêzgeha Neynewa spas.